Ma mirov sê dest pê dikir ne? Sisê? Nizanim. Ji bo qey pênc e. Dest pê kir. Ê nexwe dest pê kir. Heybeta guregurek bêtebat. Dema ku ji kozika gulvedana awirê qemer dûr ketin. Nifirên li ser pişta awirên biharê zîz dibûn. Conga xwe di parsûyên hêviya min de dişikandin. Wê demê li helkehelka qermîçekên payekê reben rast dihatim û li çavên teqizî ku ji min re kemîn danîbûn hildikumîm. Şewta li dirûyên tên ji bêhna kizûriyê dialiqîn. Bi laşê tazî yê jehra mara xwe lê gerandibû radipelikî. Di bin kevir û kûçikên bi ser min de dibariyan û bi mizawiriya gavên pêxwaz gulê şerpeze dîsa jî deveyeke bayê rûreşiyê li dû xwe dihiştim digeriyam. Diwestiyam devê min diket tev lê min rûyê xwe dabû ezmanên ji gilî û gazincên kerxotî dûr li mistek bişirîna nû ji dayîk dibû. Li çîpikên baranê li ser şewqa bîbikên te dibariya û li rengê pinpinîkên ku bi destên zarokan ên hinekirî dihatin jimartin digeriyam. Min dixwest di nav poşmaniya hêsirên te yên guvaştî de çend kêlan li bîranînên daxdayî bixim. Lê gavên dikuliyan li ser gurçika hustê min xwe ji heybeta guregurek bêtebat ditewand.